برپرسیارەکە فەرەنسی بە خوێندنا نونەرێنە رێژیما ئەسەد ji بۆی بەشداری di Kongera Bruxelles ya Daner de ret kir. Li bajarê Gaziantep ya Tirkiyê Kongrekî Rojnamevanî de Brîjît Kurmî şandeya Ferensiya taybet bo Sûriye ragihand. Gotgotên derbarî vexwendina rejîma Esed di Kongera Bruxelles de ya ku biryara divê mehêde were lêdarxistin di rastiya wê nîne û tu vexwendin ne ji heyva sora Sûrî û ne jî ji tu kesayetiyekî re ku nûneratiya rejîma Sûriyê dike hatiye şandin. Da ku di Kongera Bruxelles ya Daner ya taybet bi piştevaniya Sûriye û Tirkiye piştî erdheja şeşê Sibatê amade bin. Nûçeyên divê derbarê de hatine belavkirin bi tenê gotgotin û ji rastiyê dûrin. Dazanî jî ku heta niha vexwendin ji bo beşdarî di Kongera Bruxelles de nehatine belavkirin ji ber ku heta weke niha roja lîdarxistina Konger nehatiye destnîşankirin. Şandeya Ferensiya taybet bo Sûriye amaje bûyê çendê jî kir ku Kongera Bruxelles ya Daner ya ku biryara divê mehêde were lêdarxistin bi tenê taybete bi rewşên awar te. O tekezî û giringiyê bi welatê Tirkiye bide û beşek biçûk wê ji Sûriye re be. Got Kongera Bruxelles ya Daner her sal di heyva hizêranê de tê lêdarxistin lê ji ber rewşa awar te dê Konger divê mehêde were lêdarxistin û ev Konger wê cêwaz be. Girêdayê vê mijarê beriya çend rojan çalak van ya sanasên Sûriye eşkere kiribûn ku Komisyona Ewropî bi niyaz de serokê rêxistina heyva sor ya bi ser rejîma Esed Xalid Hebûbatî vexwendî bike ji bo beşdarî di Konger de. Ji ber ku ev rêxistin aliyek mirovahiye û hevparê netewên yekgirtiye digihandina alîkariyên mirovî bo Sûriye. Divê derbarê de tîma hevrêzkarên bersivdana Sûriye daxuyan yek belav kir û tê de vexwendina nûnerên rejîma Esed ji Konger re red kir.